Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan di raporteke xwe de sivîlên ku di heyva borî de li Sûriyê bûne qurbanî belge kiriye. Li gorî ku di raportê de hatiye di heyama heyva borî de 197 sivîl li ser destê aliyên cuda cuda jiyana xwe ji dest dane. Piraniya wan li ser destê rejîma Esed û hevpeymana wê bûn. Di nav wê hejmarê de 57 zarok û 27 jin hebûn û ji wan 44 ji aliyê rejîma Esed ve hatine encamdan û neh jî di encama topbarankirina Rûsyeyê ve jiyana xwe ji dest dan. 37 sivîl bûne qurbaniya hevpeymaniya navdewletî. Di nav de 15 zarok û 12 jin hebûn. Sih sivîl bûne qurbaniya çekdarên PYD'ê. Di nav de 13 zarok û 12 jin hebûn. 13 sivîl ser destê rêxistina DAIŞ'ê ya teror jiyana xwe ji dest dan. Di nav de sê zarok û jinekê hebûn. Û 64 sivîl ji alîne nenas ve jiyana xwe ji dest dan. Li gorî ku Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan belge kiriye, du karmendên pizîşkî di heyva borî de bûne qurbanî. Yek ji wan li ser destê rejîma Esed bû û yê din li ser destê çekdarên Desteya Tehrîra Şam jiyana xwe ji dest da. Derbarê qurbaniyên ku di bin eşkenceyê de jiyana xwe ji dest dane, Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku di heyva borî de 14 sivîl bûne qurbaniya eşkenceyê. Ji wan 11 kes di zindanên rejîma Esed de jiyana xwe ji dest dan û yek jî bû qurbaniya eşkenceya çekdarên PYD'ê. Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan di berdewamiya raporta xwe de eşkere kir ku di heyva borî de pênc komkujî hatine encamdan. Du ji wan çekdarên PYD'ê pê rabûn û hêzên hevpeymaniya navdewletî yek komkujî encam da û yek jî ji alîne din ve hate encamdan. Di dawiya raporta xwe de Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan bang li Encumena Ewlehî kir da ku tedabîrên pêwîst piştî derketina biryara 2139 û 2254 bistînin û tekezî li ser veguhestina dosyaya Sûriyê ji bo dadweriya tawanên navdewletî û sizakirina hemû aliyên berpirs di ber binpêkirinên ku di Sûriyê de hatine encamdan kir.